Li ser van mijaran temaşevanên birêz me mîvandariya Mamosta Ednan Mistefa endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Mamoste Ednan dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Ji dawîn bûyer em ê dest pê bikin ku malbatek Kurdên Efrînê penaber bûn li Herêma Kurdistanê ji vê derê berê xwe dane Efrînê û gihîştine warên xwe. Pirs di vir de ew e Ev malbatên ku li vê derê yên Efrînê dixwazin vegerin yan na, biryar dane yan na, heta niha çend malbat ji penaberên Efrînê vegeriyane ser warên xwe? Rêz û silav ji we re û ji guhdarê hêja re her wiha ji temaşevana re ji karmendê arkê re. Bi rastî pêlê vegerê her neskiniye, zehmetî, çûndin, pere, Tunebûyîn, dîsa alem dixwaze, milet dixwaze vegere ser cî û milkê xwe û vedigerin û ji vê derê yê vegeriye Doktor Ehmed hevalê min î xwendinê bî baş nas dikim û vegere gîşt gundê xwe û duhû malbetek ji Mabeto jî malbetek dudu ji Helebê vegerên gîştin gundê xwe bi silametî û hir û nifşê xwe jî teslîm birin yanî duhû Gihîştin mobeta, ber û çûn meclis mehellî nufisê wan danê. Yanî berê tedî bi derenge dixistin nufîsa bidin û pirs dikirin û wiha dikirin. Aniha pişta kêm bîye. Tesîlat çêbûne. Tesîlat çêbîne û cerkî niha hikûmetê Tirka selahiyetê va komê çekdar kêm kirine, çîçek zext li ser wan kirî derkirî. Teslîm şurta medeniyê dibe new'en me. Yê dudiyê berê te dî her fesîlakê hepsek xwe hebî, yek carkê digirtin, pere jê distandin, berdidan, carik din digirtin, komik din, pere jê distandin, berdidan. Ana ew tişta nemayî, selahiyatê komê çekdar nemayî yekî eger bigirin, Niha destê kê de ye Mamoste Adnan? Yanî selahiyat eger kêm kirine destê kê de ye? Bi destî bi destî şirta eskeriyê de ye pir û şirta medeniyê de, bi dest wan de ye, ew jî girêdayî Tirkiyê ne. Niha wana teqrîben dest dayî ser kar. Wana jî hedek ji komê çekdar re dînane nabê zêdî 48 saeta yekî li cem xwe bêrin illa dibê bidin mehkemê. A duh yekî ji gundî me çû bi xwe û carkê diya berê girtin bi netîcê got ev ne ti halê çi car bi car ê me bigirin. Çû mehkemê navê xwe qedimand û 50 mehê mehkema xwe ez bawerim ê herê mehkemê teswiyê wez'ê xwe çêbike car din kes negirê. Yanî ev haletinê îcabî ne lê haliyetê selbî jî her hene yanî. Niha wek em dibîsin li Kîmarê ev Ramîl Betran, Ebû Cabir û pismamê wî Ebû Zuhêr ji ew ê ne ji gund li ser navî malbatê wî hatiye avakirin gundê Betranê li nêzîk Dêrhafirê. Xelkê wê derê ne ruhekê ji întîqab ke nû vê re ne çûne li Efrînê tedî berî vê 15 20 însan girtin wek ji xwe re kole dîn birin bi şixulandidan rûkê hiştin rûa din hatin Ev ev demeke mamoste Adnan behsa gundê Kîmarê tê kirin binpêkirinên çekdarên Hemzat. Baş e tu rêkar tu icraat di dermafê wî de nehatin standin? Heta bi niha na. Heta bi niha tişt nehatiye standin lê wekî xwegandiniyê yanî xwegandinê dibe ev kar were şiknandin dibe va karê va tehdê divê Yê pir pez xwedî pez in û destê xwe ji ser van rakin. Yanî wê dextê li wan çênabe hûn bikin. Yanî li wê derê yê pir. Taban li gidero heye yanî halat hene. Halat mal erdê Sûriyê gî heye ne bes li Efrînê heye li Idlibê heye li Şam heye li Qamişlê heye li her derkê heye. Belkî di nav mentiqê Ereba de jî cem e, ji ê mentiqê me kirmanc pirtir bê, lê heye hew halat no me re jê ne razî ye bîkul tekîd. Bes te xwest nexwest miletek e, tê de ê xerab hene ê rind hene. Niha te dî li va toliyê wek me îşaret kirî ino ê Semerqend çiçek yê li Kefrsefrê hukum dikin û pî rûyta wirina ewana zêde milet dişîn û evê yê Hemzat yê me bi nav kirine ewa çiçek zêde dişin. Em Yanî dixwazin ka sulta li ser wan jî qanûn were tebqandin wek mutewassil kir bi Qudatê Efrîn re niha her kes derê mehkemê û mehkeme îcraatê xwe distînê derdike û didê ew dike. Îcar miletê me yê li Rifat dero tedî ew jî niha di zehmetiyê de ne di tirsê de ne. Em ê em ê behsa wan bikin Mamoste Adnan. Destpêka axaftina xwe de te behsa vegerê kir te got ji Helebê doh jî malbat vegeriyane. Heta niha hîn di wê astengiyê de ne yan hinekî hêsankarî di rê de çêbûne, çawa di kîjan bajaran re berê xwe didin Efrînê? Bi Xwedê rêkê me re naxwaze bibe di kîjan rêkê re. Her yek teban bi pere ye û tehrîb e. Her neferek berê teqrîben 250 dolar lê diçû. Niha. Teqrîben 150 dolar her neferek kanê derbas bê. Yanî çîçek erzan kirine sebê milet vedigere yanî dixwazin vegere yê perê xwe hene yê dixwaze vegere vedigerin. Wî ey jî zirûfî wî semeh nakin vegere venagere. Yanî ev eva mişkilak di alemê gî de heye. Tedî yek heye dixwaze vegere yek heye naxwaze vegere. Lê piraniyê xelkê dixwazin vegerin. Yên li Şehbayê dixwazin vegerin Mamoste Adnan. Yên li Tirifetê, li Şehbayê, li kampan de. Wextê derfet têkeve dixwazin vegerin. Lê netîcê ka yanî îlamekî din jî mudad heye dibê tu vegerê wê te bikujin, wê te şerjê bikin, wê te hepsa kin, namîsa te ye here. Yanî ew îlama jî tesîrek xwe nefsî li însên dike derdike û canibê din jî murtezeqa jî bi rastî wa kara kirin yanî hanîn serê xelkê febitalî tirsik Di nav xelkê de hatiye çêkirin. Mero dixwaze yanî ino rewşa Efrînê pak bibe, ev fesaîl hudûd jê re wan dînandin, ev întîhakatê çê dikin kêm bibin nemînin. Teşcîek ji mileto hebe vegerin, yê dudiyê dibe yanî wek Meclis Wetenî li Efrînê hebe, eger tu li Efrîn ba ana te xelkê xwe pêşwazî lî bikira, te îmkaniyatên madî pê dana, te teşwiyê wed'î wan çê bikira, bi kul tekîd wê ji vê pirtir miletê vegeriya, sîqetekê milet re bi nefsê xwe çê biba. Na her û ez bi xelkê Efrîn re deng dikim dibê gundêd. Yanî pir gund hene kesî ereb eslan tê tune. Wek Delo Wirno wê mihwerî kes tê tune. Gundin hene tê de kêm in. Gundin hene zêde ne. Fe li gundê xelkê me kurd tê de zêde ewna musaytir in. Yanî ewna. Yani tê de binpêkirin kêmtir in. Kêmtir dibin. Bes gundê tê de 4-5 aîle kurd û 10-20 aîle ereb bi kul tekîd ewana êşê dibînin û derdikin. Yanî dixwazin Dibê baweriya me û xelkê me vegere her ededê me zêde dibe binpêkirin jî kêm dibin. Çiçik hêbetek me jî çêdibe, quwetek me jî çêdibe, piştik me jî çêdibe bi miletê me. Baş. Yanî dixwazin vegerin. Niha niha rewşa Tirifetê û kampên Şehbayê çi ye Mamoste Ednan? Tevî ku ev e çend roj in yanî rastî gef û tehdîda tên, bêguman koçberkiriyên Efrînê li wê derê dijîn. Rewşa wan çi ye? Walla hêviya me ev xelkê li yanî berî giştekî dibê ji hikûmetê Tirko de ew şurta li eskeriyê niha ewana bi dest wan de qerar li Efrînê qerarin efû derxin, qerarin inu milet vegere qarbîşê nebin, ew bi rêya Meclis Wetenî qanûn yanî derkevin tiştin rehetîkê bidin milet ji ber xelkê me li tu rifet yanî carek din penaber bibe yanî em dixwazin berê xwe bidin Efrîn. Ne berê xwe bidin cîkî din û werin li Sahraa Reqê yan li Sahraa Qamişlê dîsa di bin çadira derok hevin. Yanî em dixwazin xelkê me Şehba la semehalla eger tiştek bî em naxwazin tişt çêbibe û em naxwazin ti carî yanî îro ez min wekî îhsaîya kê li Efrîn çêkir pir gunda min telefûnê kir got bira kesê kes şer naxwaze bes ê dixwazin ew nê dixwazin herin diziyê bikin. Yanî ev qismik heye erê dibên la hewle wela quwe qerar ne ame ya Tirkayê bes pir hene li du dî vê şerî ne. Ji ber dibê eger ev şer çê bibê penorberê me vegerin werin li vê der nav mal bibin demek niyetik Tirka heye me kûk li vê rê bêlê me venegerine. Tiştê em dixwazin em vegerin ser axa xwe ser mal û milkê xwe. Û kesên jî hene dixwazin şer bibê herin diziyê. Lano bil esl vanê Ji Ghûta û ji dera pir hatine pir berdoyê hepsana berdoy yanî niha halatên Efrîn belkî çê dibin li Ezozê bêtir in. Gî yek Ezozê den dike dibê li cem e sedî nû diyêt hepsa de gî ê muxedîrat û deran in. Evana gî li şoreşê siwar bîn û hatin cihê xwe girtin û Baş e mamosta Adnan yanî pirsek di vir de heye. Çima hûn gelek terkîzê li ser kesên ku li Til Rifetê û Şehbayê dikin? Yanî dibêjin ku xelkê Efrînê li Tirkiyê jî hene, belkî bi dehê hezaran in li Ewropayê ne, hejmarek baş li Herêma Kurdistanê ne. Çima tenê hûn terkîzê li ser yên li Şehbayê û Helebê dikin? Seke wextê ge me re terkîzê li ser wan dike, niha wed'ê ê çû Ewropa ez bawer nakim vegere. Çûye yanî rehetî kadiye. Welew vegere jî bi ziyarokê mumkin were û ji kevin do xelkê me li Ewropa heye cihê xwe girtine derkirine wexta Efrîn pak di guna nîzam de di piştî nîzam de venegerîn bi delîl ewana yanî cihê xwe li wir girtine ne ê vegerîne. Ev kesê digel iqlîm li vê derê li Kurdistanê wan jî cihê xwe girtî derbî ne di wê zulm û êşê li kampê Şahba û li Til Rifet in. Ewana penaber bîne û nazih bînin li cihê xwe, erdê xwe li nêzîk wan e 15 kîlometr bi çav lê dinirin dibînin û di hewşê xelkê de ne û carek din ku de herin û ku de vegerin di zehmetîk ji me bêtir dan. Fe ji ber wê em dixwazin wana. Ew kesê di wê zehmetê de ew na derkevin her neyê. Yani axaftina wateya axaftina te biryara em bêjin ê li Herêma Kurdistanê li Tirkiyê bi destê wan de. Ha bes ê ye wana yê li Til Rifetê yê li Kampê Şema ne bi destê wan de. Em dixwazin derfetê bibînin ewana kanibin derkevin herin mentiqa xwe. Gelek spas bi hêvîne her kesek ku vegere bi aramî vegere ser mal û milkên xwe. Gelek spas ji bo Mamoste Ednan Mustafa endamê desteya Rawişkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu mêvanî bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Zor spas.